وەزارەتە دەرڤەیە بەریتانیا لەگەڵ دەستەیە دانوستاندکاریە ئۆپۆزیسیۆنە سووریە بێ سەرۆکاتیە نەسر الحەریری جیڤیا و دێ جوینێدا تێکەزیل سەروێ چەندێ هاتەکردن و کریزە سووریە دوێ لە گۆری داخوایانیە جنێف و بریارە ناودەوڵەتی 2254 بێچارە سەرکردن. ڕۆز گریفسەر بەردەفکە وەزارەتە دەرڤەیە بەریتانیا ڕاگەهەند و سەردانە دەستەیە دانوستاندکاریە ئۆپۆزیسیۆنە سووریە ji bo بەریتانیا dê çarçoveya hewlên Bریتانیا de ji bo dîtina çareseriyekê ji bo krîza Sûriyê tê. Herweha Grêvser got ku em ligel opozîsyona Sûriyê yekdengin ku çareseriya herdem ji bo krîza Sûriyê divê dê çarçoveya proseya veguhestina siyasî ya rastteqîne li gorî daxuyaniya Cinêv û biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 2254 bê. Berdevka Wezareta Derveya Britanya daxwaz ji hemû aliyekî kir ku roleke erînî dê serkeftina danûstandinên Cinêfê û cêbicêkirina daxuyaniya Cinêfê û biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî bibînin. Roz Grêvser serber kir ku desteya danûstandkariya opozîsyona Sûriyê bi awayekî ciddî hewl ji bo dîtina çareseriyekê ji bo krîza Sûriyê didê û pêngev ji bo wê çendê avêtine û Britanya piştevaniya desteya danûstandkariya opozîsyona Sûriyê dike de ku di rêbeza xwe de berdewam bê. Berdevka Wezareta Britanya rejima Esed bi durustkirina astengiyan li hember dîtina çareseriyê ji bo krîza Sûriyê tomet biberkir dema ku danûstandinên rasterast red kirin. Lê gorî ku berdevka Wezareta Berebaniya Britanya eşkere kirî desteya danûstandkariya opozîsyona Sûriyê wê li gel Alister Bêrt Wezîrê Dewletê Britanya ji bo karûbarê Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqiya bicivê.